Dengê dengbêja vî hefteanê dengbêj Bedîl, dengbêj Mehmet, dengbêj Caydo. Cahit daha doğrusu dibêjin, em dibêjin Caydo. Li ser kasetê, li ser albûmê Caydo ye. Dengbêj Bedîl, hûn ser çavê min ser serê min re hatine. Ser çavê Ez jî bide naskirinê tu jî. Ji te razî be spas dikim. Ez çend bername me çêkir me pirî xwe da naskirin dî ka çiqa baş be. Ez ji Orginosê ji Orginosê Bedil Dîlanar bêjim ev qasî bes herhalde. Dengbêj Mihemed. Ji Gelîreş Mihemedê Gelîreşê. Gelîreş e. Serçavê serçavê Gelîreş. Belê. Kelereşekî ji her mûşî de Kelereş mile dibê Kelereş, Kanîreş feqet Gelîreş. Gelîreş. Serçava ser sera. Dengbêj Cahit. Di piyasê de ser bandê wî dengbêj Caydo. Tu yî serçava ser serê min hatî. Serê çavê te sax be tu sax bî. Dengbêj Caydo ji Orginosê me. Lawê Huseyînê dengbêj im. Ser çava ser seran giştik hatin. Îja em wiha siraylan hema bikevin kilamê dengbêjî ya pêşî Cahit em başan bişkin. Dengbêj Cahit a. Dengbêj Cahit em ji wê da. Dengbêj Cahit. Îja tu yê ji me re kîjan kilamê bêjî? Paşê em îja sohbeta xwe ara xwe de bikin. Î girîşa me em ê wiha heyekî kilamekî bêjin paşê em ê mijû bibin ara xwe de. Te kerem ke saeta te xweş. Lê dayê. Lê lê ax lê rebenê li rabeyro Li min û li şerê rasta xilik û melez girê Xweda û dixira bikî şerkişya û erdekî wa bidarê Bira kula Xwedê bi kul bela bikeve mala miletê sarûsiyê. Çiqa miletekî xayîne bêbexte rabûne ranebûne temamî xulamê mala paşê bûn. Belkî Rebbê alemê tu ji mêre camê re xirab ney îsal ji mala paşê re xirab ketiye. Ûsivê mamoyekê daye pêşiya mifreza kela melazgirê cendirmê el cewazê. Gelî bi gelî newal bi newal geliyê du sûdê bi şeveqa berî sivê reza bi nemayê. Li min re belê sibe zelal bim ser konê mala bavê min datî xware Memoyê Memo baya dike salih mala te xirabe rabe Heyfa min ay bi birê xoge cê li serê cê bê xwedîne heyfa min ay bi mala giran bozê miya. Bi tewleyeke hêl û malekî ajara mala bavê min ji dinyayê qeland ji xêra mala Xwedê re wextê li konê mala paşê dibû xela mêra. Wextê li konê mala paşê dibû xela du mêra bira li gaziya mala paşê bata ji kirrî Celal ya Hesikê birayê Têliyê. Ji hewşa Mirtûma Silêman Ehmed Keke Ezet Kewê Rebat Ferzende bavê Elfeziya di roj oxlemê giran da. Li orta meydanê tu bû daîmî nanî şêrekî şêrê birîndar e bibêje wa xwe hey way Bêje hey wax wax hey wax Hey wax wax hey wax hey wax û hey wax hey wax Ez heyanî sax bim li dem û dara dinya ji hêsir û kesîriyata mala paşê re tim û daîm di meclîsê giran de rûnim bibêjim wax û wax wax felektekî Lê dayê. Lê lê wax lê rebenê li rebeyro Li min û li şerê rast da xilik û mela ez girê Xweda û tu xira bikî şerkişa û ber û berê vê xelatê Bila kula Xwedê bi kul bela bikeve mala miletê Sarûsiyê. Miletekî xayînê bêbexte rabûne ranebûne temamî zemanê xwe de xulam û şivanê mala paşê bûn. Belkî Rebê alemê tu ji mêrê camê re xirab nenîçiye ji mala paşê re xirab ketiye. Û sivê mamoyekê da pêşiya mifreze gele melazgirê cendirmê el cewazê. Gelî bi gelî newal bi newal du tornê mala paşê li min re belê digerîne çerxa mîrata taqîbatê. Memoyê bi sê denga ba dike Salih mala te xirabe rabe. Heyfa min nayê bi birê hogecê li serê ciyê bê xwedînê. Heyfa min nayê bi mala gira boazê miya bi tewlêke xêl û malekî ajara mala bavê min ji dinyayê qelandin. Gelî bira zîro di konê mala paşê de çavê xwe digerînim nagerînim milê hermetekî dergûşekî lawînan bînim. Çend saleka bi şirî welatê xerîb Qeysera şewitî xwe bide ser milkê mîratê bibêje wa xwe heywan Bêje heywax wax heywax heywax wax heywax Ez heyalî sax bim li dem û dara dunya ji esir û kesîriyata mala paşê re tim û daîm di meclîsê giran de rûlim bibêje wayax wax felek dekir. Saeta te xweş dengbêj Cahit. Îjan bifetin dengbêj Mehmedê Gelîreş. Wa nina? Belê. Tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Ez kilama Ax li min o dibêjim. Ax li min o. Ê de kerem ke saeta te xweş. Û ax li min o îja bêje. Ax li min o, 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 ax li min o, li min o. Ax li min o, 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 tu kewa min î lê. Delal qurbay va gundê me qeydiye na cewaba. Heyre welat ziya dilalî ka dilê min da geriya bo ser delava. Qîzê min xulama beza zirav dêmê guliyê lê bele çava. Xwedê pê dizane şeytan û fesad û firûzê xelkê dûr û derekine. Em nû dilalî ka dilê min ez dûr û dereke tu mê derdkeve û ez balî bavayî. Ax lo li milo li milo li milo li milo lo dîno. Ax li milo li milo li milo li milo Hewo li milo li milo li milo Tu zebra min î lê Ax li milo li milo li milo li milo li milo Lo li milo li milo Dela qurba bi gayva gundê meyva çarde şevîne Xwedê pê dizane bare desto zoza erdê jîne Xwedê pê dizane dilalî ka dilêm derê mala bavê xwe tere têye lê xwe dihejîne Hêviya me ya Rebê alemê heca destê min û dilalî ka dilê zerdo lê diqetîne Wezê dihazir Rebê xwe dixwazim û bêjin amîn. Hêviya me ye belkî axretê jî mana xwe ber dinyayê belkî tu carî xêrê canê xwe nebîne Ax li min o li min o li min o li min o li vî dilî Ax li min o li min o li min o li min o Hewo li min o li min o li min o li min o lo dîno Saeta te xweş. Ax li min o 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 lo li min o li min o Delal qurbay rob çi got dilal got dilê lê min fehma wê Xwedê pê dizane payza welatê me serhede Heyran dê bervekê welatê me barî gaz û dirbarê û lê qebalim lo dilalî got dilê lê min rê dima wê Gelê gundê ewlê bala xwe bidê gavê dime diqasin ku berê min keçkê bînanê perekê berfa welatê serhedê Were gotî miskînê heramî mêra binêre mînanî kerê sêrtiya xwe di nav dayê lê dike viza wê. Xwedê pê dizane çiftê zerme min kê min keçkê bînanê cotkanê zozanê qaz gol û pingolê tekê şerefdînê were bala xwe bide kopek mînanê berazê gola şêlû evî kopek çawa taxima sing û beral miheriman dax li milo li milo li milo li milo li vî diliyê ax li milo li milo li milo li milo. Hew li milo li milo li milo bi sebra min kevê. Saeta te xweş. Reklamekî xweş bû. Ya dengbêj Bedîr. Bedîr Dîlanar. Kerem ke. Tu ji me re kîjan kilamê bêjî? Ez jî kilamekî Yar Gewrê bêjim. Yar Gewrê. Belê. Gewra milet xweş ke bike ha. Saeta te xweş kerem ke. Yar Gewrê Yar Gewrê Yar Gewrê Yar Gewrê Yar xira malim gundo Ayle Gewrê Havîne delala dilê me nizanim tu çi digerî cal wî çiyayî Bê zalimê destê û bizga badayê ne der ber wî sirê lawê ber wî bayê Ez ê bi xwe nama bejna te zira bibim Te codê ser me mikat paxlê xwe da serê min bi karî nol daye Yar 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 gewrê Ax yar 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 sebrê Yar xira malim gundo Ayle gewrê Havîne germa havîne germekî kele dikelici Saet xweş bira kê dera. Le karê xezala li bêriya Mêrdînê di siya dara dayro diqijqijê Qîzê mala bavê şewitê tu bar vî çaxê di mala bavê xwe da qîz bi sultanê bi serê xwe tenê bû. Ez mala xwe dimê tişkodî şindogê heramî mêra ra ketî berdarê dergûşê Gelo xewa te tê tu diponijî yar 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 gewrê Ax yar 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 sebrê yar xira malim gundo Saeta te xweş. Dengbêj Bedîl. Yar gewrê havîne germa havîne gelo germekê kele Le karê xezala li bêriya Mêrdînê di siya dara dayro ket mexile Qîzê mala bavê şewitê tu bar vî çaxê di mala bavê xwe da qîz bû sultanê bi serê xwe bû Ez bala xwe dimê tu ji kodê jindagê heramê mêra ra kedê berdarê dergişê te codê ser me mikan û hildaye yar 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 gewrê ax yar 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 sebrê yar xira malim gundo. Saeta te xweş, saeta we kuştikî xweş. Saeta dengbêj Cahîd, saeta dengbêj Xalê Mihemed, saeta dengbêj Bedî Dînaner. Ê we giştî kilamê we pir xweş ku. Dengbêj Cahîd ê cem fertine serî. We nine? Tu ji me re kîjan kilamê bêjî dengbêj Cahîd? Ya dawa kilama de qet bêjî çi, dawa dengbêja tu dibêjî çi? Qet çi di bîra te de heye? Qet çi mesele hatiye serê te? Rehmetiyê bavê te vir da. Tu dibêjî çi qe? Dengbêjî cenaetê xweş e û cenaetê camê re de me kilam dike. Göreva dengbêjiyê ji xwe bellî ye. Dawetekî hebe û toplantikî hebe mesela cenaetê dengbêja de. We roja çûn orşêna mala Seyda dîwana Mehmed Emîn Seyda goza em ê berê min jê re got xweş xêra Xwedê re em dengbêj ora re dewamlî bi vî cenaeta te û dîwana te yê maqûl dabûn em ê kilama gotin. Dengbêj te dî mesela ana em Xwedayê Teala ewil ez bêjim Xwedayê Teala ji vê bavê yê ku li ber ekranê dengê TV'yê ne razî be. Selam û hurmet. Miletê xwe ji çar parçeyê Kurdistanê re dişeyîne û ji te re jî zaf teşekur dikim, spas dikim. Ji te re jî gelek spas dikim. Kêfa me jî zaf ji te re tê. Ê belkî dona pêr min bernameyekî li vira çêkir, îdî me xatirê te hatin. Serçavê min ser serê min re hatê. Ya tu yê kîjan kilamê ji me re bêjî? Wala em ê bêjin navê kilamê te. Saet hate xweş kerem ke. Lola gundoan nexweşem nexweşê li nava ciyayê serê Min nagre li ciya li ser balî ve heft kulavê Xulistanê li binê min riziyayê li min la la Leysayal Bo heft sale heft kulavê Xulistanê li binê min riziyayê Gava berê lawkê min dane welatê xerîbê yekî got lawkê te bi xêr û silametê ji qurbetê vegeriya. Min re belê min beşxa xwe bi çale bûka bi dîwara girt û raw me piya ez evdal im lê ez evdal im lê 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 Ez evdal im lê ax lê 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 yar sebebe La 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 garra beyro taxıma sungu beremiş tera cemede Xwedê dixebînî gava tu ji welatê xerîbê vegeriyayî. Lolo kuro tu ciwatê bişko gêv me meke. Taxima sung û berê min rava kesî me de hayê li min la la Le tu ye Ciwatê bişko gêv me meke taxima sung û berê min rava kesî me de. Lawko gava tu ji welatê xerîbê vegeriyay bergîra. Li dû min çavreşe min benziravê re bergîra li şûneke xêla girê me de. Tu bergîra li şûneke xêla girê me de ez evdal im lê ez evdal im lê lê Wez evdalim lê wax lê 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 yar sebebe Saeta te xweş dengbêjek. Lo law korra be misagirî dengek bi ser min re xwestî. Ez ê rabim ber ber daweta delaliya dilê xwe bi serê sayiya dilê şikestiya hay li min lo lo Ez ê her me daweta lawkê xwe sir rebelê bi serê sayiya dilê şikestî. Lawiko ez ê li fira li bedena te nakim law tu gencî tim û daim tu sax bî law hêvî gumana me ji Rebê alemê zarokê te werin belkî jina te bimire êtîmê te biçe ê bi xirabî were ber vî destiyê gelê came te ez ê rabim em me serxweşiya delaliya dilê xwe rebenê bi serê saya dilê şikestî hay li min la la. Bê min la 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 Wez evdalim lê wax lê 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 yar sebebe Bav gawirê lolime lo dacemê Îsal bû çend sal e çavê çepê me mikê rastê Ax li min ê amenetê wê Wî em li cemê Saet xweş. Saet te xweş. Pir kilame xweşi te got. Jem bifetin deynbêj. Mihemedê Gelîreş e. Belê. Ê kelereş na ê gerîreş. Em carna şaş dikin. Qisûrê mezê nekete. Ferq nake. Ew jî ser rêya me ye têm tene binal. Gelîreşê jî televizyona belê. Saeta te xwe. Ya te kîjan kilamê ji me re bêjî? Ya tu dawa dengbêjî de qet bêjî çi? Ez dawa dengbêja ez dengbêja tev hez dikim. Tev hez dikî. Baştan başe ê rehmetî Huseyn. E belê. Û ez kilam başta başe jê hîn bûme. Dengê wî yanî emsalê wî de dinyayê de tune yanî. Yanî giştî em wiha bêjin kilamê rehmetî Huseyn tu dibêjî dengbêj Huseyn. Belê yanî genelike binê ez miqamê wî dibêm mesele cayê dizanê ew kilama hêja min got kilama rehmetî bû. Eynî bi wî miqamî eynî bi wî awayî Eynî miqama rehmetî Hacî Huseyn e dengbêj Hacî Huseyn. Belê. Xwedê rehmeta xwe lê ke. Ev kilama Dêrka ser ewranê ez dibêjim. Anha. Sada we belê. Peki ser çayim ser serim kerem ke. Estağfurullah kerem ke. Parkî xwe ha bide ber nêzîkî mîkrofonê bira dengê te tam be. Remzî işte te dî niha usûlê dengbêja di cemaeta de binê Evdalê Zeynê ku behs dikin te dî însan heye bi milyara bi hezara behsa Evdalê Zeynê dikin. Însan heye qe meselê nizane jî behsa heyata Evdalê Zeynê dikin. Binê. Rast. Evdalê Zeynê Cara dinê qanalekî Biharê qanalekî TRT 6 bi tevê hevalekî va ji Norşînê hatine derê wî. Selam aleykim aleykümesselam. Cahîdê dengbêj tu yî berê. Welle em hatine tu behsa Evdalê Zeynê kî. Qurban min got ez 47 salî me Evdalê Zeynê sed sal e ku rehmet kiriye. Me bi Evdalê Zeynê re hevaltî nekiriye. Min pê re kilam negotiye. Evdalê Zeynê Dengbêja mesela di cemaeta de qaşiyê hevda eynê wiha kilam digot. Usûla dengbêja di cemaetê camêra de dengbêj wextê ku kilam bêjin, mesela perçekî ew dibêje şaxekî ew lê difetilîne, usûla dengbêjiyê wisa. Şêx Silê di dîwana Şahê Îranê de pesna xwe dide, yanî dibêje Evdalê Zeynê bi min re nika kilam bêje. Evdalê Zeynê Se'd ke. Evdalê Zeynê wî çaxî te dê erebe tune bûne, Evdalê Zeynê bi tevê Surmelî Memed Paşa ve ez bendekî wî dibêjim. Kî diçe ser ser Sêxsilê. Bendekî wî bêjim ka li ser ew kê yanî gaye kilam nîne. Sira te distînim qisûrê ne. Kerem ke ser çavan. Mesela usûla dengbêjiyê tune. Evdalê Zeynê çima çûye ew kê? Delo yeman. Delo yema lo yema lo yema xilo yema lo yema delo yema lo xilo yema lo yema dunya xirabî Evdal dibe Şêx Sile dîdeme dilê min dîdeme yemayan. Tu bi xwe dizanî ez Evdalê Zeynê me singê min ji dengvêja re deftere. Zimanê min qeleme yemayan. Îradeyê min qediya min la fekî ji Şêx Silê sa kiriye. Di dîwana şaîranê de pesnê xwe daye dê min qediya ez bi tevê Surmelî Memed Paşa va. Em siwarê kumêtî kabreşî bûne. Ji welatê Serhedê derketin Îrana şewitî topraxa şayê eceme lo yemayên delo yema lo lo yema lo yema û dunya û tu xirabî. Evdalê Zeynê. Saeta te xweş. Saeta we xweş be. Evdalê Zeynê dê me diçe ser Şêx Silê. Heft roj heft şev di dîwana Şahê Îranê de bi hev re kilam dibêjin. Ayca min eviya digo, îcar ricayê min ji te heye Remziyê bira. Em dengbêj in, qarşiyê ev da wextê ku em dengbêj nebin mesela evan camê re dengbêj in. Ji min ustuntir in. Însanê ku li ber ekranê televîzyonê ez selam û hurmetê xwe ji temama re dişeyînim. Her kes ji min zêde ye. Te dê her kes bi goriya quweta xwe re yanî mijûliyê xwe jî kilamê xwe jî însanekî şofêriya xwe de jî her kesekî bi goriya quweta xwe re. Belê. Ha îcar ricayê min ji te heye heta tu dikaye me baş başe bihêle em ê kilam bêjin. Delal qurban ez ê çûme zozanek Hewe li min e zozana deşta min jê zozana Lavê derkê Xwedê pê dizane zozana dêrka La ser ewranê. Xwedê pê dizane bare malê me danîne cawê bêlanê bilê Lal ve zozanê Xwedê pê dizane min dî qîzo bike derke temamî baş û çekê xwe lanîn Jê vaze xwe berdane ser kanîka Lo kalo zimanê Lolo bira min dê xordê dêrke temamî çek û sîlhê xwe lanîn xwe berdane binya mala la li seyranê Hela ser bi gewezê cûme bêje min ê gel kire gazî min got gelê xorta hûn ê ku da dijim dijim rast gote xalo heyate jê tune. Wela qizo bûkê derkê temamî boş û çekê xwe lanî jê varde xwe berdane sekanî ka lo kalo zimanê Xwedê pê dizane berê neva qizo bûkê gundê me demê bi kilê keyfê li demê a aqlê min ê lo li dewranê Were halo li min, halo li min, halo li min, li min, halo li min, lo sevdalî min. Dilber heyran wezê qasekê Ji kêfa dilê xwe re çûme dêrika ser ewranê li tepeyê. Ez ê bala xwe dimê welatê me ser xwe de malê dêrikê danî. Gedî gena çayê bilê li yayleyê. Esmera dilê min bese û qakilê sibxanî mekşîne beleng çava. Lê lê qîzê yazi xawa çavê reş û belek nîne kil malê ye. Bedewê te qene gotî delaliya dilê min feqîr e pir gune ye. Lola ku ron rabe bi destê min bigre min bavê şimlaka jorî şimlaka jêrî. Li ber bextê mala Eliyê Felemez de şewitiya vê baxçeyê. Erge biye ji xwe biye gava ku nebiye bi destê min bigre. Min bavê Anzarê li ber bextê Esanê Mehmet Begê. Gedi gelo xortekî ji xorta zêde ye. Erge biye ji xwe biye gava ku nebiye bi destê min bigre min bavê Norşêne mala Hezret û Seyda. Min bavê dîwana Şêx Mehmed Emîn Seyda Gil. Çiqa mal û serveta wî ye temamî loxira min û te ye. Haylo li min haylo li min haylo li min min gune ye. Delal qurban wezê çûme zozanek Zozana deşta mijê li min ê zozana Lavê derkê Xwedê bidizane ser bike temamê xelqê bo aşqê malê halê temelê dinyalikê Heyre wele ez bim aşqê te çavreşê te xwe şêrînê La te ginikê Hela sêr bike ji gavê dime kesê dibê kuro lew goca rabe destê min bike ji xwe re birevînê. Heyre wela bavê cayê goze daxê newle etekê bi bejikê Xwedê pê dizane gavane berrabe destê min bike ji xwe re birevînê bavê mala Seîdê Nado. Wela va sekînê xiraba baxçe nêzikê Love derikê Yeqê pê dizane kesî dike gazî dibe kuro lew ku cerabe şexsê min û xwe ve binêre min dî avîna me xilas û payîza me ser me re daha geriya. Wela qirave berfê xwe avêtî çay mûşa şewitiye tekê gaza lavê kurdikê Were halo li min halo li min halo li min li min halo li min lo derd bi kulê Pir kiramekî xweş bû her du hev ra jî pir kirame xweş bû. Dela qurban bare wezê. çûme zozanê Dêrika ser ewranê La dar û bîne Xwedê pê dizane min dî kesî dibe gurale û gorave bi destê me bike ji xwe re La birevîne Mala xiraba wela bi cebilê min bigir welat be welat La bigerîne Erê oca kuro det gowla dostum hubê dilê min pire pir gelekên Wela şevê mala dostekî La xwe bibîne Yeqê pê dizan û cagiro bînan her çar serê çola nûçiya ber şepê berfê ber kevra ber sirê le ber seqemê eywax li min ê lo qene min ê Were halo li min halo li min halo li min li min halo li min lo derd bi kulê Ey saeta te xweş, saeta te xweş, saeta deynbê cayîr xweş. Pir kiramekî xweş ve her duyê jî pir xweş ku ez tamî dikim vî programa me vî bername ey wisa xweş here heta niha eqasan bername çi ye îna nakim eqasa xweş jî were. Ji giştikî xweştir tê înşallah bi qeweta Xwedê pêx bî em derbasê deynbêj bedîl bin. Deynbêj bedîl. Kerem kî. Tu li wana mêze tu yê kîjan kiramê ji me re bêjî kirama deynbêj ya dewa deynbêjî ya tu dibêjî çi pêşî ji me re. Niha. Gencê niha Belê. ê ku çûye rehmeta Xwedê ê ku niha ku li dinyayê ne tu yê bêjî çi qe ji wan re. Belê niha em berê her tiştê evî bêjin dengbêjê ku îro li heyatê nînin ez ji hemiya re jî. Dibêm Xwedê Ala ji wan re rehmet bişeyne. Lê belê çi heye dengbêjê kevin îro yanî daxweziya min jî got li vir im û li ber nama te yekî wekî Fena Şemdîn îro got Mehtî heye Mehtî Mutlu heye di televîzyonekî nû de taze programê akî çêdike. Daxweziya me jî ew e ewan dengbêjê got hetanî îro ji Kurda re ev gelek hîzmet dane em jî dibên Ka me çi pêş da çû hîzmeta vana em pêş da berin. Tey hevalêşka go go heqê dengbêjê kevin da mesela em hinek tişta nizanin. Em zêde go dergiyê me em bêjin kitabê me bêjin derheqê dengbêjê kevin da belkî em ji malbatek dengbêja tên em zanin dengbêjî değera wan qîmeta wan bi çawa bû ji derva da go dahatan çawa wan digirtan em ew zanin lê gelê pirê insana nizanin. Îro min bi xwe jî hetanî di kanala nû de yazarekî Kurd Ahmet Aras bi Mehdî Mutlu re got şaşitî be bile biborin ya Ahmet Aras ya Mehmet Aras ez rind navê wî jî nayê bîra min. Ewî di heqê Şakiro de di heqê dengbêjê mayîn de îca bi Şakiro re berê sê sal mirina Şakiro ew jî pê re axivîbû di heqê wî de hinek tişta girtibû. Belê pê re pirs kiribû ka yazar e araştirmacî ye. Îca jê pirs kiribû gotibû ev tarza te ye hanê tarza kî ye? Mesela min heta jê godarî nekiribû min jî ewî nizanibû. Ewî Şakiro bi devê xwe jê re gotibû tarza min yanî ez şagirtê Reso me. Yanî viya bi xwe bi xwe çûbû ceh Şakiro. Belê belê di di televîzyona Dunya TV de anha çend carekî da gelek însana jî godarî kiriye. Ji wî dibêjim em hinek tişta em hem muhtacî wan in Hem em heqê wan de êdî teknolojiya berê nîne em dikan hinek tişta hîn bin. Ez jî niha stranekî stranekî ser Elî Heyder Emre me çêkiribû ji bona kaseta xwe yê duduya me gereke bixwanda ew jî vî sibê du sibe em ê herine Îstanbulê bikevne ji bo Xwedê ji te razî be. Îja Elî Heyder wextê ku wefat kir şêxiya jî bavê wî Ew jî di xestexaneyekî Enqerê de bi xwe jî rehetsiz bû, nexweş bû, nikaribû bata ser cenazeyê teziya kurê xwe. Ji ber wî yekê me jî stranek çêkir. Ka îja ez bêjim û berê her tiştê ez silavê xwe jî ji hemî gelê ku aniha Denge TV'yê godarî dike, li me godarî dike, ji hemiyê re silav û hurmetê xwe dişeynim. Serçayim ser serê min deyim bê bedî dîlanar. Kerem ke. Lolo keko ez ê bi mûşa şewitê dikevim bi mije gelo bi dûmane Dibê welalê heyde nexweş el dane xestexana mûşê gelo qamê wî tine xûna wî nemaye Me dî berê vêvarê xeberê nexweş nûrlara dişandine qera şewitê Dibê bavê me tî li ser cihê xwe dinale. Nurla bira lezke were êdî li me wext nemaye. Le doktora temamî tam dibin. Dibin êşa bavê me tê ji hundir e. Gelo êdî bê hal e li min e bê ziman e. Rabin ewraqê bavê me tê cêkin berê ew bidin Elezîza şewitê. Metin birayê dê ra mezûke li me ne tu wext e ne zeman e. 13 Kanûnê saet şeşê sibê da dibê wela mirina lê Heyder bela biyar welatê Serhedê. Hînga min zanibû ji şemala meriv re gelo ji erd heta yanî ezmanê. Were dewrane, dewrane, dewrane. Êşa mala şê merov derdekî giran e. Bala xwe dê ji bavê me tira îro hêzrê çavan dinalin wekî baran e. Dewran e, dewran e. Saeta te xweş. Kilamekî nû ye vî herhalde. Nûrna bira ra me xebera jalî rizana bişene welatê Serhedê. Gelo li Sûdiyê li Erebistanê Divê wela mirina birayê te li Heyder bela biye li welatê Serhedê li Kurdistanê. Me dî tabûta bavê me tê girtê can ezîzê îro şandim û şebelîsê berê vê zivistanê. Saet şeşê varda cinazê bavê me tê girtin birin îro danîn oxîne danîne qebristanê. Were dewrane dewrane dewrane. Êşa mala şê merov derdekî giran e. Bana xwe dêj mavê me tira îro hêzrê çava dimarin wekî baran e. Bê dewran e, dewran e. Saeta te xweş dewran e kilamekî pir xweş e. Rabi xeberekê bide Şêx Yasedî ra bile nesekine were male. Wela dimê Şêx Yasedîn îro li Enqerê nexweşekî pir bêhal e. Bavê îro Elî Heyder zemanê taziyê xelkê da digeriya li welatê Serhedê mal bi mal e. Îro Rebê Alemê şehlê peyda kiriye e nizam çima taziya azîzê xwe da nika were were dewrane dewrane dewrane. Êşa mala şê merov derdekî giran e. Bala xwe nêj bavê me tira îro hêzrê çava dimarin wekî baran e. Bê dewran e, dewran e. Ay saeta te xweş, ji wî dengê te yê xweşik re, ji wî kilama te yê teze xweşik re. Bavê me tê rêberê Serhedê. Xwendevanê welat û midaya me Kurda ye. Heyra wele ew ji Tirkiyeyê heta Ewropayê bi giranî nav daye. Di nav qewl û malbata xwe de ew ronika herdu çavan e. Îro jê şabavê me tira ji aqil serê kesî da nemaye. Were dewrane, ax dewrane, dewrane. Îro êşa mala şemerov derdekî giran e. Bala xwe nêj bavê me tira, îro hêsnê çava dimarin wekî baran e. Ax dewrane, dewrane. Saeta te xweş bira kê delal. Deynbêj bedîl. Ja tu helde bandakî teze çêkî he teze nû çêkî. Belê de hala kar nesîb bike em evî tê da bixwînin rast. Kilamekî nû jî. Belê. Xwedê bi xêr bike çêkiriye. Tişte rast. Deynbêj Cahit. Lebê ez kilamekî şêrê Çiyayê Mûşê dibêjim. Evî kilama xwe yê hanê ji Kurdê bi şeref û namûs ra, ji Dewrêşê Salih ra, ji Şayînê Mitbixê Seyxanê Ûso ra hediye dişeyîne. Saeta te xwedê kerem ke. Wê bira bira Hey lo lo tu pişmerê mêr li lo bira Tu tekê şêr li lo bira Ez çi bikim la milet xaîn e bira. Dîdarê dibe lê lê beso têlo rebenê xwengê marûmê rabe. Felekê mala me xirab kir çerxekî elime lê da birayê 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 birayê. Xwedê Rebê alemê belkî kula xwe bike mal doktorê ez ûrmê lingê bavê mamê xwar girê dayê. Saet yekê şevê de rapora bavê mamê anîne qerekozê gerand dayre bi dayre. Dayre bi dayre di firqê de birayê birayê. Wê birayê birayê. Evdilhemîd rabe tu bavê min bi çiqa xerabe lawê apê te pişmêriyê te ye. Tu rabe li gaziya lawê apê xwe re di wextê de birayê birayê. Xwezî ji xêra Xwedê re wextê li newala çêleka destê 45 mêrê Seyda levgirê dayê. Bira tê re derketa ji binya xetê Evdilhemîd şêrê bi gulî. Feyzo Şevgêrê Şevê bavê Silhedî Seydxan Mînalî Şêrê di herbê de birayê birayê Delolo tu pişmêriyê mêr Elî lawa bira tu tekê şêr Elî bira Ez çi bikim la milet xaîn e bira. Saeta te xweş dengbêj Cahît. Dîdarê di golê lê beso têlo rebenê xwengê marûmê Em ê jê var da digerin nagerin qelabînê çerxa bîra davê felekê. Qedera bavê min temam bû, gemiya bavê min sikilî li ber kenekê wê bira wê bira bira wê. Xwezî ji xêra mala Xwedê re belkî kula Xwedê bi gulbetê keve mala miletê xaîn. Miletê welatê Serhedê diçilê dawiya zivistanê dastariyê li ber xêmala bavê min nedikirên. Xwezî ji xêra Xwedê re wextê li newala çêleka destê 45 mêrê Seyda levgirê da biratê re derketayê. Ji binya xetê Evdilhemîd şêrê bi gulî Feyzo şevgêrê şevê bavê Silhedîn. Di rojê oxlemê giran de dibêjim bavê Îpekê wê bira wê bira bira wê. Hey lalo tu pişmerê mêr li lawa bira. Tu tekê şêr Elî bira Ez çi bikim la milet xaîn e bira. Ax ey bavo ax ey bavo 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 شرت المجابة الخالور الجلا ملاز قلتيز دلي مرد في صبيل قوي وذا فد زاري تفنجي دستي غلام دنير تمام بيسلنا تفنجي دستي عبد الباقي تتبا جيرومي قوم بجري تفنجي دست غلام دلير تمام بيسلي رومي تفنجي دستي عبد الباقي تتبا جيرومي قوم بجري عبد الواقي زغواني بشهيدي قسخاني. Hetanî lê nexe lê guje midûrê Siltabûtê Qeymeqamê kelê Yüzbaşiyê cendirma li dinyayê tu carî ranabe ser cinazê birê Xwê baba Axwê baba baba el be fermane Tu bala xwe bide ve sebekê fermana mîrê dimîrane Yeqê be dizanê fesadiya derez babê ce dermane Mişêwro mişêwreta meclisa me pûsyane Ji bextê kekê gazo siwarî sengare Ne bihare ne payze Xwedê pê dizane vê sibê serê payze reşe law beriyê zivistanê. Saet xweş. Dengbêj Mehmedê Kerî Reş. Wî dengê te yê xweşik e. Axwê baba ewê baba ewê baba ewê baba ewê baba Sebe ve sebece şerece li me cebo li gera me las girtê li xaloriyê li goyê pirê berda gere Xwedê bide zare zêvara Xwedê re qelebalixê û qelmeyê yeqin şere We xwezî ji xêro mirade xwezî di Xwedê re Wextê serserê şefîqê birad bû xelaya mêra Bira têra derbikete Evdilbaqî Gula mala Emer tim û daim bira zengilê şere Wey baba Wey baba Wey baba El be fermane Tu bara xwe bide fermana mîrê dimirane Xwedê pê dizane fesadiya derez babê cendermane Mişêr û mişêwreta mencisa me pûsyare Ji bextê kekê gazo siwarî sengare Ne bihare ne havîne serê payza reşe Law beriyê zivistanê. Em derbasê Bedîl bibin, dengbêj Bedîl di arava de hin genc ew e. Zanî gere zora we jî lê neçe ha. De kerem kê can. Ez jî yekê evînî bêjim îdî tiştê van de fayde nake. Delal û delal û delal û delal Ah û delal û delal û delal ah û delal Lele dilberiro dile meluna teyre lerdeka Kubar hayra hayra Dile meluna teyre lerdeka Îro nava dilê me difirê Gelo refê tena tu ra betan û werdeka Wey felekê bekê mala te mîrat be Xel temamê ji xwe ra yarê teze girtî yarê kevin Dike dila va fizar dileka Delal û delal ax û delal û delal û delal Ez şimarem û delal. Lele dilberî ro dilê melûna teyre lele zinara Kubar heyra heyro dilê melûna teyre lele zinara Îro hatî gundê me karwanê di hinara Gelo danî mehla jêrê li derê lê van cinara Xwedî ji xêra Xwedê ra me bistanda Bile delalîka dilê me bixwara. Dilber heyra tu were me dua remê alemê bixwezin. Belkî remê alemê îro jina çê ji kotê ji dogî me ra bistîne. Gelo bide çelengê siwara êw delael ax wî delael bê wî delal wî delal ez şivare wî delal. Saet xweş bira kê derar. Bir kilamekî xweş e. Dilber heyrayro dilê mêrûna teyrê lê madî hewayê Komar heyrayro dilê mêlûna teyrê lê madî hewayê Ez ê rabim li xwe çêkim li çiyayê jorê li zozana gelo lê li baniyayê Dilber heyra tu were em ê dua remê alemê bixwezin belkî remê alemê îro biqedîne miradê miraz xweza biqedîne Meqsed û mirazê dilê me her duya êw delael wî delael ax wî delael wî delal wî delal ez şivarê wî delal. Saet xweş bira kê dere. Spas dikim. Lê way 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 Ax lê way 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 Lê lê dayê rebenê şerekê çêbû lê hertê li artikê li ergorgê li sixvangê li taloriyê li milê dêra xiraba wêliyanê Eşîra Daxiyaniyê mala Emerê Mihê serê sebebanê derbekî li bejna tevîqê delalî dane çolik çocixê mala Seydol binya xetê bêserî bêsermiyane Kesîrî çetine Kesîrî çetine bavê min wele kesîrî çetine Hefa du xweş mêrne mala qasekî Li Hafîda Mîrê min bi sekin axlo bira axlo bira. Ax lê way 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 Lê lê dayê rebenê Şerekê çêbû li herdê li artikê li ergorgê li sixvangê li taloriyê li milê dêra xiraba wê bidare. Ez ê bala xwe dime dengê tivingê mala Emerê Mihê bibe bextî bi ser kozika bavê sale peyayê xerîb da wîle wîle nale nale zare zare. Kesî xudanî xêra tune cewabekî bere çiyayê Seydaniyê. Bêje mala we şewidî tevî qatiye kuştinê Ebdulhemîd birîndar e. Heyfa min nayê bi kuştina bavê Salim Mîrê Zirav. Heyfa min tê bi wekê mala Seydo. Îsal bû çend sal e di rûyê rihiyayê kûçik da çawa bû fîrar e. Kesîrî çetine. Kesîrî çetine bavê bavê min wele kesîrî çetine Hefa du xweş mêrne male qasekî li Hafîda Mîrê min bi sekina axlo bira axlo bira. Saeta te xweş dengbêj Cahit. Ax lê way Ax lê way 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 Lê lê dayê rebenê Lê lê dayê rebenê Şerekê çêbû li hêrtê li artikê li ergorkê Li Sigwagê li Taloriyê li milê dêra xiraba li min rebenê Lê lê dayê rebenê di ber da çîlê Ez ê bala xwe dime dengê tivingê eşîra da xiyaniyê. Gelê bira mala Emerê me heserê sebebane wey. Wele bibe bextê bi ser kozika bavê sali beya xerîb da. Zare zare nale nale li min re belê wîle wîle. Heyfa min a bi kuştina bavê Salim Mîrê Zirav. Heyfa min dê weke dibe bi destê mistê tîdo girtine anîne mûşe nav neyara kirine sîr û dîle wey. Delêxe delêxe bavê min û de tu lêxe hefa du xweş me remale qasekî li Hafîda Mîrê min bisekin axlo bira axlo bira wey. Saeta te xweş dem bêjayît. Ji kilamê te yê xweşik re, ji devê te yê xweşik re ez spas dikim. Dengbêj Mehmedê Gelî Kerem Reş. ke, kerem Em ke. êdî bêjin Mehmed ya ma bêjin Gelî Ew Reş. kerem ke ferq nake gelê reş çi pê ve de. Dê kîjan kilamê me re bêjin? Ez kilama Heylolo Şivano dibêjim. Heylolo Şivano. Belê. Peki ser çayim ser sêrim kerem ke. Çavê min Xwedê ji te baraz. Ah heylolo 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 Ah heylolo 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 Meylolo lo şivano zer mi gelip gulave bizda de zer dilo divano Dili gedene çerme galo ser mi gesi ve hatani vare gele gele germa ve avine da eseri Ji xwe re xwe bibe pêş ya birêm ya li hev do bigerîne ze qiralê deva ya ya no ya ya Şivan golê qizê wele weze şivanê Xwedê pê dizane tu bala xwe bide ez ê me hezo kês li vî me xwedanê hevirê miyanê wezê tu carekê pir giranê ez sede bejna zirav çavê reş û verê dêmê gulî bo serê çenik û çend salekê min temam bû keçikê tu ji bavê te re şivalim keçikê ez bi goyorî. Keçi go hey lo lo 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 Ere lo lo law go tu dena xwe bide ve sibekê ez xebera xwe de ne te çêkir Ez ne qurbana te me ez xebera xwe de de ne çêkir Zêr bike cotê cayê me jotê welatê me de ne Xwedê pê dizane te ku sedax ser çiyayê Sîpanê de xwer û mêr kir. Hela sêr bike te baxirê welatê Silîvana aniye. Lawiko te bi welatê me de beremberî zêr kir. Lawiko ez bi goyorî. Şivan golê lê beyayê lê meyayê Hela zêr bikeve zivekê qiza mêrkê Urfayê nevya zor demir paşayê Hela rabe çavê xwe veke bi Qur'an û kitêbê rûberê vê dunyayê Xwedê pê dizane çiqa axalerê melmeketê we ne Temamê bînê bedela golikvanekî me nayê keçikê ez bi goyorî. Saeta te xweş. Godelê lê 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 meyayê meyayê qîza mêrkê Urfayê dilê min ji ber genciya te dernayê. Yeqîn bike ji Rebbê alemê çiqa golikvanê welatê we ne. Axelerê welatê we ne beremberê golikvanekî welatê me dernayê me yayê ez bi gorî. Gode lo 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 lawiko ez bi qurbana te me tu çiqa pîsî. Lawiko ez bi qurbana te me tu çiqa pîsî. Dev û diranê te çêbûne ji qalikê kûsî tu qeş xwe de natirsî. Lola ku rola û gotiban dev û lêvê xwe yê genî. Eva sûretê min rast bû sibê lawiko ez bi gorî. Hey lê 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 hey lê lê lê. Saeta we. Şivan golê. Qizê wala ez ne bizêm bila ez ne bizêm Xwedê bide zane tu bara xwe bide wezê mînanî mama meşhel binê korê mala bavê te ve konê reşê erebî de westinîsêm Ege gava Xaliq Rebbê alemê min e kuje Ez ê ravim şevanî vê şeva bejna zirav çavê reş û belek dêmê gulî Eynî bi destê zorê ve keçkê wezat bûzim keçkê ez bi goyorî. Dengbêj Bedîr, bernama me xwe pir xweş te re ha, ji te re bêjim. Tu dibêjî çi qe dewa bernama me de? Dawa bernama we de jî dawa bernameyê hemî awakî jî ji me re tiştekî pir xweş e. Belê. Yanî eva ji 5% jî em çêkin ji xwe 100% tu çêkî daha xweş dibe. Çi jî çêbikî eva ji bo kultura dengbêjiya ku di nava gel de dide nîşankirin ji ber wî yekê ji te re jî. Xweş te re ya na? Xweş çe baş e. Du heb dengbêj a kî te anîtiye çima xweş neçe? Tu ji me re kîjan kilaman bêjî? Ez kilamekî Şemsedîn dengbêj, Şemsedînê apê xwe bêjim. Bursayê Ez bawer im Mehmet jî tev tarza wî dibê sevê kilamî dibê ez jî kilamî dibêjim. Silav û hurmet jî li Bursayê rotnijê re dişeynim ji hemî gelê me re. Ez jî silav û hurmetê xwe ji birayê xwe Şemsedî re dişînim, pir jî ez jê hez dikim. Spas dikim. Û bi rastî gelek însanê me yê tîlê me godarî dikin ez ji wan re selam naşeynim ji min dixeyidin. Selamê xwe pêha ji hemî tîliya re ji kesê ku li wê ana roniştîne ekrana me godarî dikin selamê xwe ji wan re dişeynim û ji ûştama jê re ji ek ji hevalê Muxtar û tevê cumeta dora wî. Saeta te xweş kerem ke. Beçiya bilinde te nabîne Delal heyra min got çiya bilinde te nabîne Bejna delalî ka dilê min zirave Bîna takî rehana gulan û sozina Sala îsa tirsim ji dan û xeberdane kewe goze bikevim Delalî ka dilê xwe têr nebîne Piva derda Wey felekê Mala te mirad be te çira li min wa kir Te bejna delalê dilê min ji ber çavê min hunda kir Derd û kulê meraqê giran li canê min peyda kir. Saat xweş. Lele sebrê dînê min got çiya bilinde rê di berda Delal heyra min got çiya bilinde rê di berda Berê vê varê dilêm biye meskenê serê derdan Me dî delalî ka dilê min xwe dabû lodeka jorê ber pencerê Ez bi heyra keziya şekir gulanga berdan Ji xêra mala Xwedê re cêvarê heta lî sibê biketa me nava taxima sing û berê zendan Wey felekê mala te mîrat be te çira li min wa kir Te bejna delalê dilê min ji ber çavê min hunda kir Derd û kulê mereqê giran li canê min peyda kir Lê lê sebrê dînê sibe ye Bi diyarê gundê we dikevim xûna çiyê li kevina li vakira Keçi dibê law kodê çavê min bi çavê te dikeve Tu çima xwe dilê min da şêrînê wele stenadê bav û bira Ji xêra mala Xwedê re kewa min ê gozela gogerçin Di gola ku ez ê çend salekî bi misafirî ba divira Min ê rabiya fenanê qîzintiyê çavê belem nexşanda Kezî gulan ka ser sureta ra jêra gelo ca çêkira Min ê jêvarê hetanê simê biketa mana va taxima sigumera Serê simêm ku da ser çavê min û bavê min ra tî gelo min rê bikira. Wey felekê mala te şewdê te çira li min wa kir. Te bejna delalê dilê min ji ber çavê min hunda kir. Derd û kulê min reqê giran li canê min peyda kir. Dengbêj Cahit ji. Kerem ke bira. Saeta we giştikî xweş. Dengbêj Bedîr pir Xwedê ji te razî be. Zav xweş ku îja em dîsa bifetin dengbêj Cahit. Dengbêj Cahitê ez îro hatim gundê we bêver anê bûm tek erebê girtanê Orginosê. Rê gunda tamîr dikim îdî giştî bûne asfalt herhalde. Min dî heta derê mala te jî asfalt bûye ev ya ji ku da tê? Vî torpîla hanê wiha. Vallahi camêrê mîna te esas te baş kir ku te behs kir. He belê. Heqet min dî min dî Mutahîtekî pir xweş hevalê min çêkirin e ez ji te re Kürt bêjim. Meydanê Şakir Yiğit û ji Vêlarincê Muxtar Aledîn Muxtar. Ewan her duya rêya derê min çêkirine mala te û wan ava be. Hezar cewab e. Ez selam û hurmetê xwe jî ji her duya re dişeyînim ku rêya min çêkirin. Ku rêya te çêkirine e. Çê nekirina gelo çima? Çê nekirina min selam nedikir. Ja nevê tê vî kilamayê tê ji bona wan a bêjî ya na? Ez evî kilama hanê ji bona kurdê çiqab şeref û namûs hene. Ez evî kilama hanê ji wan re dixime hediye û ji Wanê û Diyarbekirê û Batmanê re gelê wan û Amedê û Batmanê re hediye dişeyînim evî kilama. Pekî saeta te xweş. Kemal bi sê denga va dike dibê Xalid vege ji birî were Ez bidime te mal û peyemberane Were ez ê sozekê ji te re bidim Te bikim reysê alaya di Kurdane Kemal dibe Xalid vege ji birî ez ê Bidime te mal û peyemberane Lo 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 were qebûl bike zagona Ûris Qanûna şewqe bê qanûna Elemane Xalid Bege Cibrî got Kemal yazix ji te re çawa tu dijmiran bêjî were qebûl bike zagona Ûris Qanûna Elemane tew dinyayê Ema tew dinyayê dinyayê Ax emirem wa emirem wa emirem wa La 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 çawa tu dibêjî were qebûl bike zagona Ûris Bê qanûna Îsviçre qanûna Min sond xwariye li dinyayê heta lê sax bim. Ez qebûl nakim zagona Ûris qanûna şewqe qanûna elemane mîrê. Xocel ya zê deşta Mûşê belkî mala te xirabe lew ne tu alim û çi sicdî vegeriyane. Newe mela digo ew meriv bêdîn e. Lo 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 beyî male wey. Belkî mala we xirabe û çi sicdî vegeriyane werin ji we re bibêjim. Li gotina Xwedê û Pêxember, mîroka û çitmej boy gotina vê kitêba wele mîrêm, bê wa emîrêm wa emîrêm wa emîrêm wa emîrêm mîrêm li wa emîrêm wa emîrêm. La mîra belkî mala we xirab e û çû sucdîn vegeriyane we diga û meriv bê dîne bê îmane. Heyfa min nayê bi kuştina Şêx Saîd Efendî Xalid Begê Cibrî birîna Kurdan e heyfa min tê bo yekê. Biye tîqetîqa çar tirka çar meytebliyane dikeniya destê xwe lev dixistin. Ji ev re digotin ca werin binêrin ev kalê anê jî mezin ê Kurdan e mirşido bê ez bimirim ji we re. Saeta te xweş dem bêjayît. La. Wala mîro ez ê bi qurbana te me rave çûme ez zûrma şewitê te ne dîwana bavê Mahmûd Begê. Ez a rebenê li derê vê serayê. Wey feleke belkî mala te xirabe qasekê ez sekinîm. Gelê bira min guhê xwe de dayê. Ez ê bala xwe dime mînanî cara dengê Quranê seda dewra Yasînê. Seda dewra Yasînê qebe qeba Şêx Saîd Efendî. Xalid Begê Cibrê çima di nav de ya nayê. Gelê bira li dinyayê 100 heyf û 111 Xalid Begê Cibrî li Şêx Seîd Efendî berê wan dane Diyarbekirê, berê wan dane Bilîsê, ez rebenê dane li ber Taj Irf ya Emîrêm wa Emîrêm. Ax Emîrêm wa Emîrêm wa Emîrêm wa Emîrêm wa Emîrêm wa Emîrêm. La mîra belkî mala we xirab e û çi sûc dîn vegeriyane we diga û meriv bêdîne bêîmane. Heyfa min nayê bi kuştina Şêx Saîd Efendî Xalid Begê Cibrî birîna Kurdan e. Heyfa min tê bo yekê bûye tîqe tîqa çar tirka çar meytemliyane dikeniya destê xwe lev dixistin. Digot ca werin binêrin ev kalê anê jî mezinê Kurdan e mirşido ez nebînêm bê dunya ji çira. Ax wayê emîrêm wayê mîrêm wayê mîrêm mîrêm wayê mîrêm wayê mîrêm wayê mîrêm Mîra ez dimirim dunya xirabe ye dunya ji çira. Saeta te xweş birakê deran. Maşallah dibêje ha dibêje ha deng nakeve. Dengbêj Mihemed Mehdiye deng qet nakeve. Belê. Û şevê Bancira çêkir, çû ket paşî studyoyê, 25 heb kilamê xwe derbekî de xwend derket. Belê. Ez tamî dikim min dewam bikira wê heta sê dewam bikira. Tu yê kîjan kilamê me re bêjî? Ez kilamekî welatê jêrî dibêm. Ê welatê jêr. Belê. Ê de kerem ke saeta te xwe. Navê kilama te çi ye gelo? Navê kilama min ez dibêm tu xwe zanî kîjan e. Belkî hinek seyirciyê me nizanin. Ax de weylê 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 Ax weylê weylê ax weylê lê weylê weylê lê weylê Hinde Cemîlê dike gaziyê dibê nazîmê xwe min rabe sibê min ê xewekê di xewê de dîbû Da Xwedê pê dizane gelekî dilê min re bina Xwedê di xewê de wa tirsiya. Hinde birê kulayê Xwedê bi kulbê bi keta mala babê miletê vê dewrê vê zemanê de berê xwe dane qereqolayê kaniya henê min dê beza me tû başîrê ketinê şêr û mişêwretê xeberdanê wa mijûliyayê De ezamet û başê Rebê alemê mala te xirab kiriye te çawa xwe dabû ser santralê te têl û têlefonekî dabû qozlixa şewtî cem cendirme qumandariyê De cendirme qumandariyê tu bala xwe bidê têl û têgrafê dabû bazara Sêrtê cemalay qumandariyê De giranê eskerê dewletê bi kamyona bi cîbal û cebelxane ketibûne newala waşê Ejikê Dubara xwe bidê newala Aşê Hesenê Qelo nawilayê navêra Tîmo Mergişayê li pêşberê Zûriyê De giranê eskerê dewletê lawo xwe berdane li hemû dera li hemû ciya. Canê can Quran bi sehet. Hende îro bala xwe bide Xwedê bedizanê ezamet û başî Rebê alemê mala te xirab kiriye Te çawa derbekê dabû berê bedena bavê hikmetê min serekê fîraran û qaçax û eşqiya û Hinde birayê min çavê serê xwe diyê sê dirije xwînê li ser bedena tirkê zirav de wa dirjiya û De îro çawa kesekê xwe danî xêra tu ne cabekî bere qeza Silîvana û bêze Silêman û kurmam û hurt û azara mala henê li darê dinyayê diqeliya. Saet xweş. Te me helant herhalde durum var dikî. Hende weylê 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 lê weylê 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 lê weylê weylê lê weylê Hende Cemîlê dike gazê dibê Nazimê xwengê cerabê wezê bêjim birawa wela tu nezanî bila tu nezanî Hinde bala xwe bide li kela Zazûnê heyra welayê bi serê çend gul çend salekê te temam bû tu firar û qaçax û eşqiyanî Hinde heyra tu serekê firar û mehkûmanî Xwedê pê dizane li dereca daxaniya tu pêşiya teres bavê cendirmanî Li herendê tu qesabê mêranî li berwarê kaniya navo tu berberê sûretê sofyê xiyanî Hinda Rebê alemê pê dizane mînanî Mihemedê Eliyê Wînês nawala Qeremûsê neva komê esker de kurmamo tu bê xwedanî Hinde weylê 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 lê weylê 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 lê weylê weylê lê weylê Ez çivkên birawo heyrê wela tu nezanî Saeta te xweş. Xilas ekrama te. Te me jî xilas kir ha. Erê wela saeta te xweş be. Saeta te xweş, a te jî xweş dengbêj bedê, a cayî jî xwe dengbêj cayît. Ê hemî ye kerem ke. Ê giştikî. Giştî bide ke heta ser çem ser serê me asa. Ji orgnos re. Xwedê ji we hemiya jî razî be. Ji gelî re jî heta ve. Ez jî cayî min dî li derê pir keyfa min hat û birayê me hanê jî hevalê me hanê jî Me giştî keyfa min hat. Pir keyfa min hat. Ew ha yê. Ew ha ku em bi hev rûnînin yanî. Ew en xweş ev e. Ez ji we re bêjim. Rojî hebe keyfa min. Dengbêj belê tu yê kîjan kilamê ji me re bêjî? Ez jî kilamekî bêjim çawa ku heval got tu yê sekî lê dinê li îro zêde kêfa te li te bernameyê mayî da min dinê hêrî em dibêjin tu xwîdan didî bavê min. Erê walla pir xwîdan didim. Ji çi ye kêfa te li te? Na parkî rahatsiz im jî ji bona wê yanî. Yanî bername me pir xweş dere bername pir xweş dere ji bona wê şera dibêjim. Seyda jî min got min got pir xweş devam bike înşallah wiha jî devam bike. İnşallah. İnşallah. Tu daha xweş ke. İnşallah. De kerem ke îcar. Lolo kura bejna ziraê lê li gotinê Xwezî ji xêra Xwedê re bejna zirav bada çarşiya Mûşê lê li firotinê Derî malî gundî cînar pê da malê dinê dinya li kê bi evdala Xwedê pê da rehê şêrîn Gelo cotê karê xezala li min ê lê li ber min tinê Eman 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 lê ez sevdalî me. Saeta te xweş bira kê dera. Lona kura bejna ziraê. Lê bejna wa te ye Heyra wele bejna ziravê dirêj Lê li qaway de ye Rebê alemê bi qedan da miradê miraz xweza Belkî biqedîne meqsed û mirazê dilê Lê min û te ye Eman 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 Elo sevdali me Saata te xweş bira kê dera. Dengê te xweşik e. Lolo kuro bejna zirayê lê li gwêlkayê Rabe bejna zirav girê bi destê biskayê berdê lê ser palik dayê Rebê alemî bekiyayê mij dê û bavê miranê le çawa destê min e girtî neda xortekê di çax û benga min da Girtin destê min dane vî kotî şindokê heramî mêra bîna gavanê ku heft sala gavanî bike sala heşta teqawît be lê ber golika eman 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 lê sevdalî me. Saeta te xweş bira kê delal. Jemê wiha bikim. Çay tabi dibêjî tu. Lê kerem ke tu. Elîko elo elo rabeyro şerekê çêbulge rasîmo îro li moselê mosela bêje bêlo la biparêze li min dilê Ez ê bala xwe di meyro li Kurana Hesena Siwar diçû peyal dû siwar Lo la bûne reze li min dilê Ez ê bala xwe di meyro li Kurana Hesena Siwar diçû rebenê me dê peyal dû siwar Bêlo la bûne reze Goge bakir got cidî belkî mala te xirabe rabe mer û xulam xwedî dike mîna Elî Gecim û Evdilezîzê Bafile Sibhanê welo Eval xweş mêra di roy oxlemê giran de li orta meydanê Pêsîrê xweş gulê neyar Lo evena gueze li min dilê Bê axa wele nayê Lo wele nayê Arincî qewmekî xiraga kirakî neyare şabera li gaziya mîrê min nayê gaziya Le gaziya me li jor Rebê alemê li jêrê kesune cewabekî vere çayê xandirîsê hewara me bi desayê de nadopa vê dilşayê li min dilê. Elîko elo law rabeyro şerekê çêbulge rasîmo. Îro li moselê mosele bêje bêlo law li diyar Ez ê bala xwe dimê li Kurana Hesena tê hela hela xweş mêra li min re benê nalînê Lo birîndara bê li min dilê Ez a binemayê tê hela hela xweş mêra Rebene law nalîne Lo birîndara Goge bi sê denga bakir gol cindî belkî mala te xirabe rabe meriv xulam xwedî dike mîna Elîkê Cimo Evdilezîzê Bafile Sibhanê welo Eva xweş mêra li orta meydanê Mînalî beranekî kelê qemer Meriv berde pêsî Rê neyara Bê li min dîlê Bê axa wele nayê Lo wele nayê Arıcı qewmekî xirab e akrakî neyar e şabera li gaziya mîrê min nayê. Li gaziya me li jor Rebê alemê li jêrê kesine cavekî vere ciyayê xandirîsa şewitî hewara me bi desayî de nado bavê dilşayê. Saeta te xweş. Tên bêcay saeta te xweş. Ji devê te yê xweşik re, ji kilama te yê xweşik re. Gove geriya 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 Dillan geriya li banê mezê. Gove geriya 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 Govend geriya li banê mezin. Govend geriya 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 Şayo geriya li banê mezin. Qîz de gerî le qîz de gerî Qîz de gerî le min naxwaze. Xwaze qîz de gerî qîz de gerî Qîz de gerî min naxwaze. Qîz de gerî qîz de gerî Qîz de gerî min naxwaze. Me bi xwe lama wa te bi xwe welama Me bi xwe welama wa zende baze. Me xwe lama te xwe lama Me xwe lama zende baze. Me bi xwe lama wa te bi xwe lama Me bi xwe lama lê zende baze. Govend govend govende Kevte we nezna çime go Govende her govend govend govende Kevti vezna çime govende. Her govend govend govende Kevte nezna çime govende. Le serana le sera gule Teşken aşti kamemen Le serana le sera gule bu kamala ubave. Le serana le sera gule bu kamala babemen Le serana le sera gule tezgena diye kamemen. Le serana le sera gule yar kamala babemen Le serana le sera gule tezkenan di kamemen. Tave udaya pencera gule yar kamala ubavemen Berxe sale ubun bera gule teşken aşti kamemen. Men tave daya pencera gule yar kavmala babemen Tave daya pencera gule berxe zale bu bera. Tave daye u pencera gule yar kamala bavemen Berxe sale bun bera gule teşkenan di kamemen. Xwez lazbuma telek yabo hac tele u beravanan beravana Hur hur beçim yabo yade hal dore biziyavana uziyavana. Xwez lawez bu ma teleki tevele beravana Hur hur vezbe جوما بدور زیانا. Xwez lazbuma telek yabo hac delu beravana beravana Hur hur beçem ya mo vel mo hal dore ziyavana ziyavana. Çavem xevka şerin yabo dez del ser bistavana bistavana. Çavê me xewka şêrîn ya bo destê li ser besta wana besta wana. Çavê me li xewka bo destê me ser besta wana. Çavê me li xewka bo destê me ser besta wana. Çavê me xewka şêrîn welmo destê me ser besta wana besta wana. Çavê me xewka şêrîn welmo destê me ser besta wana besta wana. Dengbêj Cahit. Kerem ke. Dengbêj Bedîl. Dengbêj Mihemed. Em hatin sona bernama xwe hêdî hêdî. Hûn ji wêrekê heta vira ser çem ser serê me hatin. Gotinekî we, kelîmekî we heye hûn jî bêjin. Kelîmê me ji vira heta Batmanê silav hurmetê xwe ji Denge TV'ê re dişînim. Ser çem ser serê me. Aleyküm Miletê me Sasûnê li wê derê pir in Sasûnî li Batmanê wî çer li wan hemiya re dişînim û ew însanê ku li me guhdarî dikin û vî cimeta jî. Ê saeta te xweş dengbêj Bedîl. Dêja tu kerem ke. Ez ji hemî gelê me re silavê xwe dişeyînim ji te re jî serkeftin ji bernama te re dixwazim ez îşallah dibêm tiştekî baş çêbû lê bi rastî ew kesê serekranê kêmasîkî me jî heye bile biborînin hemiyê re silav hurmet ji te re jî belê. Serçem sersem dengbê Cahit tu dibêjî çî? Selam û hurmetê xwe li çar parçê Kurdistanê re bütün însanê me re dişeyînim. Serçem Selam û sersem. hurmetê min ji însanê me yê bi namûs û bi şeref re. Bo serkeftin ji te re, ji bernama te re. Serçem, serserim hûn serçem sersem re hatine. Karê Denge TV'yê re selam û hurmetê xwe dişeyînim. Aleyküm esselam serçem sersem hûn jî giştî serçem serserê min re hatin. Dengê dengbêja programa me li vira xilas bû. Şeva min e xweş bi xatirê we.